Komeleya Dîcle û Firatê di sala 1993an de weke Navenda Çanda Mezopotamya li Amedê hat damezrandin. Piştî avakirinê Navenda Çanda Mezopotamya bi gelek zorî û zehmetiyan re rû bi rû ma û bi dehan caran ji aliyê hikûmetê ve hat girtin. Navenda Çanda Mezopotamya piştî hat girtin di sala 2013 de wekî Navenda Çanda Dicle û Firatê û ji sala 2008 û heta niha weke komele xebatên xwe dide meşandin. Komela Dicle û Firatê bi dirûşmeya Huner lêgerîna heqîqetê ye xebatên şano, muzîk, govend û her weke din dimeşîne. Endamê Rêveberiya Navenda Komela Dîcle û Firatê Hunermend Farqîn ji mîkrofonên me re axivî û diyar kir ku hunermendên mezin yên weke Elî Temel, Hozan Mizgîn, Hozan Serhed û Apê Mûsa ji bo wan bingeha çanda kurdî afirandiye û got, Van hunermendan ev komele dameziran ji bo çand û hunera kurdî bidin jiyankirin, em jî mîrasê wan berdewam dikin. Armanca vekirina van saziyê çandê jî wek hûn zanîn asîmîlasyona li ser çanda gelê kurd, ser zimanê gelê kurd, ser îmhakirina çanda gelê kurd ji bo parastina wê yekê navenda çandên hatine vekirinê. Navenda Dîcle Firatê jî yek ji wan saziya ye ku vê xebatê didomîne li vê derê jî karê çand û hunerê pêk tîne. Endamê Komeleya Dîcle û Firatê ku di heman demê de şanoger û derhêner Giyasetîn Şahîr jî derbarê şanoyê de axivî û got, Şano prîzma jiyanê ye. Şano hemû rengên jiyanê li cem xwe kom dike û nûnertiya zimanê jiyanê dike. Bi deng û dîtbarî û neqişkirina jiyanê û parvekirina gel e. Bi giştî jî şano hemû hunera di nava xwe de bar dike, bi cih tîne. Ji bo Kurda jî herî girîngiya wî ew e ku wek ku em zanin dîroka Kurda, di hunera Kurda de tiştekî nivîskirî pir destê me de tune ye. Tiştekî em bêjin wek arşîvekî giran destê me de tune ye. Pir kes pir nav binavkirina lê dikin lê ji bo min ez dibêjim wek şano prîzma jiyanê ye. Endamê Komeleya Dîcle û Firatê û mamosteyê Koma Folklorê Veysel Başaran jî anî ziman ku bi xebatên xwe yên cûr be cûr dixwazin ciwanan perwerde bikin û got, Di Komeleya me Dîcle û Firatê de komên govendê, komên taybet ên jinan û komên me yên zarok û ji ciwanan pêk tên hene û em wan perwerde dikin. Wek ekîb e. Ew jî hêzmarê wî 18 ye. Dervê wî xebatên nû ji bo zarokan dîsa ew jî 14 kes in. Yanî folklor taybetî navarok pir mezin e, pir kûr e. Lê em beşa govendê di vî milê de em dest pê dikin. Xebata beşa govendê herem herem em didin, taybetî herema Amedê em didin. Herema Amedê xeynê Amedê herema Mêrdîn e, herema Colemêrg e, herema Gever e. Taybetî em van herema jî perwerde didin wek akademî yanî. Ez pir pê kêfxweş dibim. Ez pir hez dikim. Ez çand û hunera xwe hîn dibim.